Belê temaşevan hêja niha jî ez ê berê xwe bidim kampa Domîz li cem mêvanê xwe birêz Kawa Hesen, çalakvan û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Kawa em dixwazin tu ji me re behsa wê yekî bikî li kampa Domîz, li kampa Feydiyê, li War City penaberên me, penaberên Rojavayê Kurdistanê çawa cejnên xwe bi rê ve dibin? Dem baş kak Şêxo, silav û rêz bo te û bo hemû temaşevanên Qenata Arkê. Bi helkefta cejna Qurbanê em cejna kes û karê xwe û miletê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybetî cejna Serok Mesûd Barzanî û Pêşmergê Qehreman û cejna malbatê şehîdan pîroz dikin. Em cejna wa hecacên Ku îro li ser çiyayê Erefê karîn ala Kurdistanê bilind bikin, em cejna wa jî pîroz dikin û em destê wa maç dikin. Bi rastî evro wek roja yekemîn ji cejna Qurbanê resmê yê olî yê vê cejnê bi rê ve çûn. Wek di kulturê me yê misilmantiyê de xelkê me li kampa Feydiyê berê xwe dan mizgefta kempê û saet şeşê sibhê mêja eydê kirin, mêja cejna Qurbanê kirin û çûn eyda hevdu. Peyre zarokê kempê li kempê geran, duvre zilam jî geran. Lê wek taybetmendiya vê eydê bi rastî ev eyd piçekî salbûnek tê de hebû ne wek eyda Remezanê. Sedem çi bûn yanî bi nerîna te de? Ew sarbûna ku tenha behsê dike sedem çi bû? Teban sedemê wê hinek sedemê nefsî ne û hinek sedemê zirûfê duwelî û zirûfê eqlîmî. Bi rastî ev wed'ê ku îro Kurdistana Rojava tê de derbas dibe qeleqek li cem miletê me peyda kiriye. Ew qeleq jî qeleqekî nefsî ye ji ber mesîrê me heta nokte mechûl e. Mesîrê me ketiye destê dewletên zûrhêz de, destê Amerîka de û ew hevpeymaniya îro di navbêna wa ew îtîfaqiya çêdibe di navbêna wa û Tirka de. Ve îro miletê me bi rastî bi hezerekî mezin lê dimeyzênê. Tişta hatî serê Efrîna birîndar bi rastî tiştekî mezin bû. Em naxwazin îro ew tişt li minteqa me ya Kurdistana Sûrî ew bi taybetî li minteqa Cezîrê jî rû bidê û peyda bibê. Fe ji loma îro em bangawazîkî jî divakin serkirdayetiya Hevgera Azadîxwaziya Kurdistana Rojava û îro li vê zerfa dîrokî xwedan derkevin û yekrêziya mala Kurdî dirust bikin. Ew kesê ku îro xwe kirîn desthilat, ew kesê xwe îro kirîn sultet el emr el waqe li ser erdê jî karibin lêvegerekî ji xwe çêkin û destê biratiyê ji bo partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî dirêj bikin, karibin lêvegerekî çêkin, karibin mafê miletê Kurd dest xwe bikesbînin. Ji ber ev zerfa îro ji me re hatî îhtîmal e dehê sala ew sedê sala nema vegerê, em ê lê poşman bibin hemî ji ber milet guneh e, milet perîşan bûye, darîba kurdîniya xwe daniye ji sala 1960 ve di wextê hîzama erebî de heta noke ew siyasetê şofînî ser miletê me li parçeyê Kurdistana Rojava hatî meşandin heta noke jî wê darîbê deynê. Pejdoma îro miletê me pêwîstiyek giring û pêwîstiyek mezin bi yekrêziyê heye, karibe yekrêziya mala Kurdî kar bînê, derbasbûna Pêşmergê Rojava bo Herêma Kurdistana Rojava pêwîstiyeke giring îro pê wê heye karibê bibê wek yek ji pêkhateyê ku karibê wê minteqê bi rê ve bibê ji doma îro em dibînin îro yekrîziya me. Baş e, baş e birêz Kawa. Metirsî û gefên Tirkiyê li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê çawa di nava penaberan de têne behskirin? Taban wek min ji te re got bi rastî qeleqek li cem xelkê me peyda bûye yanî metirsiyek mezin heye tiştek ne zelal heye ji loma xelkê me bi rastî bi hezerekî mezin lê dimeyzênê beriya niha ew xelkê me dilê wa dima bi me ve wek ev miletê Kurdê Rojava yê penaber bûyî li kampatê Kurdistanê ew yê çûyî ji derve lakin îro Berovacî çêbûye. Dilê me li ser xelkê me ye, dilê me li ser kesûkar û ehlê me yê ku mayîn di welat de. Bi rastî tiştek ne zelal heye. Em îro metirsîkî dibînin heger hevpeymaniyek ew îtîfaqiyek çêbibe di navbera va dewletê zulhêz de û em jê werin mehrûmkirin bi rastî tehdarîk mezin wê li miletê me bê, li xelkê me bê û li parçeyekî ji parçeyê Kurdistana mezin wê werê kirin. Fe ji loma em dibêjin îro. Girîngiyek mezin heye, pêwîstiya yekrêziya mala kurdî heye, karibin biryara kurdî, karibin gotina kurdî, karibin mafê miletê kurd hemî dest xwe ve bînin bi rêya danûstandinê ne bi rêya çek û sîlah. Gelek spas ji bo Berêz Kawa Hesen, çalakvan û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanê min ji kampa Feydiyê bû. Spas, silav û rêz.